Ji bo diayê bûn, bes hingî radyo nebûn teban, bi riya menşûrata wanakê neşir dikirin û dixwestin wek rafekî bi riya wê diayê de bigihîne û Di şerê duyemîn de çi çê bûbû, Fî l-Harb el-Alemiye el-Saniye, li vir nefsa wê muteşabîh wê bû, bes çi kirin, li vir dewra radyo gelek hebû, bi talî radyo gelekî dewreke mezin di herba nefsî de leystiye û gelekî jî yanî bandor li wa kiriye, li milet kiriye. Û wekî dî jî meşakila dikê di navbera hikûmata û şe'b de û her wiha tefrîqê bi zûrê tefrîqa û meşakila di navbera mukewinata û eqra de çêkirî. Li vir cema ehdaf el-herb el-nefsîye el-îlamîye ala şimal we şerqî Sûrîye te re ehdafê vê herbê çi ne? Me bine min tu kes nikarê me me pêk yanî me me çî bikê û bi tarî min va em qul bikin. Xeslê dîmax çi ye ew jî biriya wesalê îlamê wanekê îstemal dikin bi tarî mesel bêha em dixwazin mesel demokratiyetê ji we re bêrin dixwazin em we ji meşakila xilas bikin va ew jî uslûbekî mesel çi dixwazin û xeslê dîmax çê bikin û efkarê xwe biriya wesalê îlamî bigihîne miletê mistakî. Ji bo êş û derd û kulê miletê me bigihînin seranserî cîhanê em nas bikin ev xwendekarê me bi asteke akademî piştî derçûnê karibin karê ragihandinê bikin bi tiştekî akademî karibin bigihînin ragihandina cîhanî. Bi rastî hinek zehmetî derbas bûn, gelek zehmetiyan dibînin. Ji wan ji meraca jêder ew gelekî kêm in di Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Bes em karin ewanê kesê di destpêka roj şoreşa Rojava de heta ana kar kirin em karin wan jî Bikin wek merace jêder ji xwe re ji xwendekara ku ev jî anî. Wek min got zehmetî pir hebûn. Saziyê ragihandinê gelekî alîkar bûn me re, bi xwendekarê me re. Ji ber wê jî em Yanî bi rastî ev zehmetî em dixwazin di salê bê de bê derbaskirin. Em em jî wek me got em bargiraniyê didin Bakur û Rojhilatê Sûrî. Projeyê xwendekara êk li ser hat nîqaşkirin. Wek tesîr tesîr المحتوى الإعلامي في شمال وشرق سوريا خطاب الكراهية hebû dîroka giştî a ragihandina Kurdî wa li Bakur û Rojhilatê Sûrî di ser الحرب النفسية ew jî projeyek baş bû yanî ew حرب النفسية êk dewleta Tirk a dakirker seranserî Bakur û Rojhilatê Sûrî bi kar atîne û bi giştî bi ser seranserî Sûrî jî bi kar atîne jî ne hew Bakur û Rojhilatê Sûrî. Tem hewcî her feqirê ji me re bêjin ne tişt neyê. Tem gor rehetiya xwe kijan dixwaze bêj bêje. Rêbaza lêkolînê, Rêbaza lêkolînê me rêbazî wesfî bi kar anî û î tehlîlî ji ber ku me pir ji pirtûkan de behs kirî, me pir pirtûk xwendine û ji ber ku me lêqewat jî pêk anîne. Lêqewat hem bi rê rû bi rû jî hem bi jî bi rê Skype. Bi giştî em karin bêjin îro projeyê şagirtan baş derbas dibin. Hin ji wana bi rengekî serkeftî derbas dibin, hin ji wana hin kêmayê wa hene li gorî li gorî derfetê heyî û li gorî zehmetiyê ku dibînin em lê dinerin karkî baş e. Hêviyê me hene ku hîn çêtir bibin ji xwe ku em bixwazin li ser bişixulin ji bo demên bên wê hin tişt gerek bin em bînin yek ji wana dibê meselen heger pirtûkin taybet bi bi Zanîngeha Rojava çê bibe beşê ragihandinê ji bo salê yekeyîn ji bo salê dua ji bo salê sisiya ku ew pirtûk di nav destê van şagirta de bin û di nav destê mamostê wa de bin û bi hev re bixwînin. A di dua di warê pratîk de ew pêwîstî baş ji van şagirta divê. Ku di hundirê stûdyohata de bi rengekî pratîkî kar bikin bi hevdû re. Ji xwe hin mamoste li cem me hene ê ku xebata wan jî heye him ji alî pratîkê de him ji alî xwendinê de jî. Ew bi hevdû re karin alîkar bin. Di vir de ez bawer im wê karmendî baş zîrek derkevin di warê ragihandinê de. Wê karê wa jî serkeftî bê û wê ji bo pêşerojê karkê baş karibin bikin. Ev qa êş û azarê ku bi serê gelê Kurd de hatî hemû ji wa û DAIŞ. DAIŞ xwest ku vê vê hovîtiyê kamil vê va bajara belav bike. Ev bû me xwest diyar bikin sala 2014 an de. Rastiyek bes gotinê wî ne. Inne sehhe tabîr fe inne xeydel kelam min xeydî. Me du cot xal danîne ku ev gotina xwe ya wî ye. Ba'de indîlaa tezahurat fî Misr we Tûnis. Piştî ku ev muzaheratê ha li Tûnisê û Misrê ku deng vedabin di wî çaxî de, nîzamê Sûrî xwe derxiste pêş di sala 2011 an de. Û spasiya qenata Rojava TV dikin ku wa hat em şopandin. Îro rojeke pir xweş tê dîtin û rojeke ku nayê wesifkirin ji ber ku em gelekî kêfxweş in. Projeyên me yê derçûnê, pêşkêşkirina projeyên me yê derçûnê yanî têne kirin. Projeya min ya derçûnê ez yek jê li ser rastî û dîtina ragihandinê di Bakur Rojhilatê Sûriyê Ji destpêka çirûska şoreşê heta salên sala 2011 an me ev dîrok girtibû dest. Armanca min jê ew bû ku ez dîtina ragihandinê di Bakur Rojhilatê Sûriyê de bidim nasîn û bidim xuyakirin. Piştî ez bêjim piştî piştî sê salan ji teba piştî westandina sê salan ji ji xwendin û nivîsandinê îro gihabû roj ku em karibin bigihêjin bawernameyên xwe yên derçûnê jî em bibînin. Em bigihêjin qonaxeyekê ku em vê derçûna xwe jî vê xwendina ku me kiriya bi salan em bi dest bixin. Projeya me jî ser dîroka ragihandina Kurdî ya li Sûriyê em bêjin a Rojavayê Kurdistanê. Rastî ez gelekî kêfxweş im hîro ez ser dîroka xwe ya ragihandina Kurdî ya Rojavayê Kurdistanê ez lêkolîn dikim û ez şîrove dikim û em nas dikin ji ber ku ew dîroka me em ser wê riyê em hatin gihîştin vê astê. Bi riya wan me xwe nas kir, bi riya keda wan, riya te'bê wan me xwe nas kir. Û em ser gelek kovara jî ştexilîn. Kovarê jî kovarê me wekî kovarê Roja Nû, kovarên Hewlêrê em bêjin em ser wan kovarana gelek ştexilîn ji bo ku ew kovar li me re esasek bûn, li me re bingehêk bûn heya ku em gihîştin îro riya xwe îro, heya ku îro em zimanê xwe deng dikin, heya îro ku em pêşeroja xwe ser bi zimanê xwe çê dikin û me hazir dikin. Projeya me derçûnê me ji dîroka ragandina kurdî a dîroka ragandina kurdî li Sûriyê çêkirî û ji rojnameya Kurdistan heta 2011 berî ehdasê Sûriyê dest pê bike. Me dixwest em vê demê hane ku tê de kurd meselen ji hêliyan rejîmê Sûriyê ve dihatin qirkirin, dihatin meselen girtin ji rewşenbîrê kurd dihatin girtin me dixwest çawa binê kovar rewşenbîrana ve çawa ve kovar û rojnameya xwe bela dikirin. Û bi çawa wî teb'e dikirin, zehmetî wê çawa hebûn, zimanê kurdî qedexe bû, nikom tiştek bi zimanê kurdî derxistana me dixwest vê ew ê em teslît dew ser bikin yanî roniyayekê bidine ser û nas bikin çawa dihat meşandin. Em gelekî kêfxweş in ku me bi zimanê kurdî, zimanê dayikê em me projeya xwe çêkir, me dixwest berê ji zimanê kurdî em dixwazin pêş bixin. Em dixwazin ji bo vî hoyê em dixwazin zimanê kurdî me îxtiyar kir ku me projeya xwe pê çêkir.